Şehbaş Avna îro strana me gelek xweş e yê payîz e ji Ozan Hozan Serhat de. Solfeja wê stranê çekin îro bi şev. Aqorta min do ye. Ez parçî yekemin de dest pê bikim. Bi aqora hûn wî bi kar bînin. Lê dawiya dawiya vîdeo de ez ji we re bêjim çawa û hûn kijan têlna û kijan notana digirin û kijan hekî hûn wê li ser temûrê lê didin. Ez wê di dawî vîdeo de pêşkêş we bikime. Em dest pê bikin. Aqorta min do wek min gotî. Parça yekemîn. Do re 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 si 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 do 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 la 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 si do re re do re re do si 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 la la si do si do si si la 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 la. Ew parça yekemîn bû hûn dubare dikin yanî du cara hûn wê bi kar tînin li ser tembûrê lê didin hûn dubare dikin û parçî parçî duyemîn jî em dest pê bikin. Do re mi mi re mi re re sol mi mi re re do re do si si la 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 Ew jî me çêkir. Di ber de pirsgirekek heye ew jî gava ve parçî duyemîn ew jî hûn dubare dikin ve lê da Hûn disa sî sî do re re sî pardon sî do re re do re re do sî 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 la la sî do sî do sî sî la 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 yanî gavek pêçek ber vê parçî yekemîn de me lê dayî yanî notek me lê dayîn careke din hûn pê parçî duyemîn ve hûn careke din lê didin yanî Di her du parçeyan de tê lêdayîn yanî. Min xwest ez vê pêşkêş ve bikim. Lê emanî ser pirsgirekên xwe, pirsgirekên me çi bûn? Aqort bûn. Aqorta me yekemîn do ye. Yanî têlî jêr sol, têlî wir tê yî navberê hûn do digirin û têlî jor hûn do digirin. Ew ji we hûn yanî ewsa be vê pêçê xe çûk ew hird notana ev hird notana bigirin û têlî jor jî bi vê tiliyê xwe bigirin do û piştî do rê rê jî la Re, têlî têlî navbere û têlî jor re digirin. Hûn jî û wê jî wisa digirin. Re re re. Piştî wê hûn. Fa têlî jêr û têlî orte hûn sî digirin. Têlî jûr jî re. Piştî ve hûn terin do bi tiliyê xwe mezin doyê ser têlî jûr û hûn Bi vê pêçê xwe jî û bi vê tilê xwe jî hûn ew her notana sol û do hûn digirin. Do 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 piştî wê hûn terin ser la. Yani do la têlî navbere û têlî jêr hûn mî digirin. Yani pirsgireka me di vê stranê de ew bû. Carekê hêdî hêdî pêşkêş we bikim ku hûn jê fêm bikin. Do re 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 si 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 do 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 la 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 û stran berdewam dike. Hêvîdarim me jê fêm kiribe, hêvîdarim dilî we bibe. Li xwe baş binêrin. Bi hêviya Xwedê di demeke nêzik de em ê dîsa bi hev re bên. Xwatirê we dixwazim, şeva Xwedê li we xweş bibe.